Hêjayê Diktor Ferset Mer'î mamostayê zanîngehê ji Dihokê de digel min bîtin. Diktor Ferset tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Mixabin van salên dumahiyê siyasetê gelek karîgeriya xwe li ser parçebûna civakê Kurdistanê û pêkhate aniya kirî. Çawa dişên siyasetê û keltûrê ji hev cuda bikeyn? Rastî siyaset gelek azal e li ser komelgeha Kurdî. Bes gel wê jî hemî wexta ev komelgehe ya pêkve girêda ye. Heke em bêjîn Duhok paytext e an Amêdî an Madînan paytextê mîrgeha Amêdiyan e Badînan bû, Silêmanî û Qeleçolan jî paytextê mîrgeha Baban bû. Û nîvek herduka da jî mîrgeha Soran bû. Ev hersekê ev her sê mîrgehe gelek bi nav û deng in di dîroka Kurdî de û rolekê mezin hebû nêzîkî 400 500 sala di wextê Osmaniya de. Ji ev ew ket ku ev komelgehe û ev her du sê bajêrê giring ê Kurdistana Başûr ku bigihne êk ku Silêmanî ye û Hevlêr e û Duhok. Û me hemî wexta hej bajêrê Silêmanî dikir. Wextê me seferekan geştek heba em çûne Silêmaniyê û qutabiyet me wextê li zankoya Silêmaniyê hatine damezrandin bi we gelek xweş bû û gelek şanazî pê dikir. Pitir şanazî ji zankoya Selahedîn. Ne ku kêmatiye bo zankoya Selahedîn li Hebrê be çingî hikûmeta Iraqê wextê rejîma Sedamî ev zankoye neqil kir Silêmaniyê îna Heblêrê çekê ya nexweş bû çingî zankoya Silêmaniyê Yek ji îtîfaqiya sala 1966 67 bû ya sirrî nabeyna rehmetî Mela Mistefayê Barzanî û Ebdurehman Bezazî serokê hikûmeta Iraqê wextê Ebdulselam Arifî. Belê. Ji eve geleka giring bû ku wextê qotabît me çûne wêrê û mirovê tu wa û xizmê tu wa çûne wêrê sera teleba û qotabiya dan û ez bi xwe yek şiwa jî bûm sala 79 çûm sera hevala dixwe li wêrê da û çêbit wênekê min jî min bo fire kir bû ku bête xwarê. Em nêzîkî 20 qotabiyet Zankoya Silêmanê ne, êd kuliya hendesê ne, kuliya tibê ne û kuliya adabê ne min wênekê li gel wa girtî. Ji ber wê xweş divê ku wextê em çûne Silêmaniyê û rastî bajarê Silêmaniyê bajarekî xawînê paqij bû wextê em çûne wêrê tu bêjî bawike ji Mîsilê Bexda ewtir bû. Yanî bajarê bi nav û deng bû Silêmaniyê. Wextê tu çe Silêmaniyê tu heta ku tu çe Bexda. Bexda mesela du sê bajareka li Iraqê Tama xwe bi şiva Silêmanî bû ku Besra ye, Bexda ye, Mîsil e. Baş e Diktor Ferset. Ku girîngiyeke mezin çi bi navbeyna. Cenabê hewa mêjûyê şareza ye. Yanî mêrnişînên Kurdan mêrnişînên biçîk bûne, mêrnişînên mezin nebûne. Û egerê devokê karîgeriya xwe heta li ser dirûstkirina mêrnişînan hebûye û mumkin e xirabbûna wan jî yek ji egeran ev e bîtin. Yanî cudahiya diyalekta devoka di navbera Kurdên Başûrê Kurdistanê em tenê bêjîn. Heta çendê karîgerî li ser vî dûrketinê hebûye yan jî têkelnebûnê hebûye. Rast e yanî zaravê Kurdî ji gijda ye her du kirmanc in, her du kirmanc in. Kirmanca Bakur û Başûr ev her du ke devokê serekî ne yê Kurda bi xwe. Kurda çar pênc devokê hene bes ev her du ke serekî ne. Tu şi bêjî Dihok paytextê êkê ye li vî rexî û Silêmanî jî paytextê yê dî ye li rexê dî. Bes evê we nekiriye bes çi ye mewqi'ê Kurdistanê yê cografî û yê jeostratejî evê kar tikin pitir al kirî ser devokê. Bo çi? Çingî wextê de wextê berî ku hikûmeta Iraqê bête damezrandin sala 1920 21 pitir Silêmanî an Mîrgeha Baban bi rexê Îranê ve girêdayî bû. Mewqi'ê cografî nêzîkî Îranê bû. Û dewleta Qacarî geleka serzal bû. Li vî rexî mêrgeha me ya Badînan û mêrgeha Botan û ya Hekarî bi Tirka ve girêdayî bû, dewleta Osmanî ve kartêkirin ser hebû. Yani tu şibê ji hikmekê federalî bû. Ne ev rast ev mêrgehe, yani te got mêrgehe dikê min, bes mêrgeha Badînan 500 600 sala hikme kirî. Her wê ser mêrgeha Hekarî gelek eweka dîro dirêj e, ferqeş ya Baban û an ya Soran. Bes çi bû? Piştî dewleta Iraq hate damezrandin, girêdana va bajêrê me yê serekiyê Kurd de Bexda ve girêdayî bû. Yanî Duhok ya girêdayî bû Mîsilê ve, qezak ve Mîsilê. Silêmanî ya Bexda ve girêdayî bû. Heblêr parêzgeh bû Bexda ve bû. Ne çûne wêrê. Xelkê Heblêrê çi bazirganî an çi geşt nedibirine Silêmanî û Silêmanî jî her wisa bû. Ev ê gelek kar tê kirin çik. Bes wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê hate damezrandin salan todê û hê ve Ev ê peywendî bi hêz kirin, bi quwet kirin yanî navbeyna her du kada. Rast e şerê piçekê bira kujê kartê kirin ser kir bes we nekir her wextî peywendî hebin em deke talebê mesela qotabiyet me em heta geşteka mayka salê kirbaye. Aniye serê salê ya duma yekê kê safa çarê daçine Silêmaniyê. Yê Silêmaniyê têne Dihokê. Vê gavê jî peywendî me gelek bi quwet in. Her du bajêr gelek ciwan in û her du bajêr çiyayî ne, şax in û ciwan in û cewê wan gelekî xweş e. Her du tiştê Başa Doktor Fersad. Wextê sekê germê û sarmayê derece tu yê yê her du ka nêzîkî yek in. Meselen kesên kesên ji me bi tementir yan jî dayik û babên me, birayên me yên mezintir Hê jî li ser saykolojiya wan karîgeriya wî şerê nexwastiyên di navbera bira û bira ez bêjim hebûye. Di vê qonaxê de bi taybetî bo nifşê nû kesên wekî hewe, mîdya, siyaset, siyasetmedar, hikûmet çawa dişên karîgeriyên nerêniyên van aloziyên heneyên ku hebûne, vî şerê heneyê ku hebûye li ser nifşê nû raketin û zêdetir nêzîkî êk bibin bi çi rengî? Bi rastî pirsyara te ya meqûl e û ya bi zehmet e rastî. Yanî ew kê mezin e ser milet me hemiya ke dîroknivîs an siyasetmedar an yê civakê şolê ser civakê dikin ku bijên va ew ê diye astenga di navbeyna va de rakenin. Yanî rastî gelek car raxtê mirov dişite mesela em diçine minaqeşekê Silêmaniyê gelek car em disekênê seytare an zanîngeh tu kî ve çî Ê ez diçime Silêmanî, an di Silêmanî kî ve cî diçime Duhokê. Yanî newekî ew diyê ma hêşta. Vêt ev tişta rabit yanî. Yanî ev e ferq û cudayî nîne navbeyna her sê bajarê Kurdan e. Me bi xwe sê çar bajarekî tên li başûra Kurdistan. Ev çar bajare me yê tên. Duhok û Silêmanî û Kerkîk û Hevlêr. Heke em navbeyna xwe de gelek ew dî jî nebin vêt em wan nekên yanî. Vêt ferq û cudayî nebit. Tu ev tişta rabit, ev keltore rabit nav de. Ev keltore vê gavê kartêkirina siyasî û yê Yê zal li ser hîdî hîdî rabit. Yê radbit bo nêvşênî namînet yanî bo nêvşênî namînet û vê gavê jî ev cîlê nî yê li zankoya û yê li qotabxana wextê navê Silêmanî tê çinewêrê bo geleka xweş e û wext ew jî jî wextê em dibînî wextê têne vêrê û her du cihê teqdîrê ne wextê tu dibînî yekê Silêmanî têne vêrê vêrê qedrê wa digirin û ew jî gelek qedrê me digirin rastî rastî rexê wa îcabîtir in em da ez heqetê bêjim ew pitir qedrê me digirin ku wextê em qedrê wa digirin yanî ew pitir terhibê bi me dikin. Yani yani gelek xoş e tu çewara bu gelek xoş e wate min çita erde kiştî wîrê û Silêmanî geleka xoş e û tu çi bajarê tu bînî tu wî çiya bînî kuwêş heçe ku tu çiya zawat bînî Doktor Fersad mesela bînî heçe ku tu çiya zawite ev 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 dîtina cenabê hewa mumkin e dîtina her kesê nebîtin. Ji civakê me bi giştî em ne tenê bêjin navbera Badînan û Silêmaniyan jî Badînan û Soran. Lê em çawa têkelbûna Civakê Kurdî hemû Kurdistaniyan pêk ve cuda ji siyasetê dişên bigehînin hev. Aya fakterên sereke bo nêzîkbûna civakê Kurdewarî hemû Kurdistaniyan cuda ji siyasetê mumkin e çi bin? Sehkê êk şon e mesela te qotabiyê mesela qotabekî Helebçe an Pincwîn de li Duhokê an Zexoyê qebîl bit ê te damezrandin da zîka xwe neqil ket vêt mînit îxtîlat vêt hebit yanî têkelbûn geleka giring e berê Iraq mesela dewlet bû telebê Mîsilê ço Besrayê Besra hata Mîsilê yê Hevlêrê ço Bexda eve gele ya giring e têkelbûna qotabiya li navêk de yanî ez kurê min qotabiyê yê li Helebçe li zankoya Helebçe an Germiyan an yê Raperîn Ez diravim çikî em dê wisa wasta kem ku ez kurê xwe şûrê bînime vêrê. Ew jî dê weket ku kurê xwe Zaxo li mehedekê ew min li kulicekê li Zaxo ye dê zî zî zivrê te kîrê zivrê te qel edizê. Ever eve piçekê tesîr kir. Xaste nahiya çi nahiya derametî madiye te kartêkirin ser kir. Girêdana me va bajêra geleka wî nîye. Enî destpêkê vêt hikûmeta herêmê pîlanek dana ba ku vê gavê me qîtar heba, şemendefer heba, Zaxo çoba, ne bes çoba Silêmaniyê, çoba Xaniqîn, çoba wêrê. Eve da kartêkê neket. Xizmatî me heba, vê gavê xizmatî wextekî nebû, hêdî hêdî ya çêd bit bes ya kêm e. Pitir vê gavê me xizmatiya li gel Hebrêrê hey û Soran hey ku me li gelekî li gel Silêmaniyê hebit. Xizmatiye têkilbana qotabiya ye, neqilbîna muwazifa ye. Vê gavê new'en ma me heçe ku du îdareyê heyîn. Ev du îdareke rabit bite îdareyek ew geleka giring e. Dê gelek tewasil dê çêtir hêztir kevit. Wextê tu ji mesel Duhokê çe Silêmaniyê heke rêk û ban me xweştir bêne çêkirin navbeyna her du ka de dê gelek xweştir bit. Heta tu ji Duhokê çe Silêmaniyê te pênc saet divên. Heçe ku tu ji Duhokê çe Bexda û mesafeta wê nabite 250 60 kîlometr nabite 300 kîlometr. Ev e rastî tesîra wê gelek fakter girêdayî girêdayî civakê tune nîne. Fakter zor in. Hikûmet jî dikarît rol bigêrîtin ji dirustkirina rê û banan. Mumkin e hêla şemendafirê dikarît bibîte yek ji fakteran. Zanîngeh dikare bibîte yek ji fakteran. Kesên wekî hewe, şaraza û zana, rewşenbîr dikarin di vê mijarê de rol bigêrin. Hêjayê Diktor Ferset Mer'î mamostayê zanîngehê ji Dihokê ez memnûn bûm bi wicûda hewa her hebî, her dem keyfxweş im bi dîtina hewa. Zor spas.